Nûçegihanê me Silêman Tewîl hewl da berê xwe bide nexweşxaneyê, hinekî agahiyan werbigire û li gel me û li gel we jî bi parve bike. Silêman silav bo te. Dixwazim nas bikim çi qewimî bû? Yanî te got li ser riya Reqa û Hesekê dema ku rê hatibû girtin pevçûnên ku qewimî bûn jinek şehîd ketibû. Birîndaran jî yê ku birînê xwe derman dikirin berê xwe dabûn nexweşxaneyê. Li gel rewşekî bi çi awayî di hundirê nexweşxaneyê de heye li gel me û li gel bîneran parve bikin. Roj baş Bêrîtan, rastî jî wek me behs kir rêka di orta Hesekê Reqayê de do hatibû birîn li henda Sebah El Xêr li wê derê de jî çete û şaneyên wê êrîşîn sivîla kiribûn, sivîlê ku ji wê derê derdiketin piraniya wan xelkên Efrînê bû, Şêx Mexsûd bûn li kampên Tebqa û Reqa û li cihê penabera li wê derê diman digiyan vê derê. Bi rastî jî wek me got jinek bi navê Semîra Ehmed şehîd ketibû, encamê gulebarandina ku li ser sevîla hatibû çêkirin li wê derê de ew anîne xesta gel anha li vê derê. Gelek birîndar jî do hatibûn vê derê lê rewşa birînê wan sivik bû, birîndarekî tenê va li vê derê yê lê ji Şêx Mexsûd in dibê em nikanin rûyê xwe derxin ji ber ku malbatê wan hîna li wê derê hene, li Şêx Mexsûd hene. Li Reqayê jî hinek malbatê wan nifşek ji malbatê wan li Reqayê mayî. Ji bo wê jî metirsiya wan heye. Dizanin li wê derê ketine nav devê hirç û hova li wê derê komkujiya çêdike. Bi rastî jî me behsa rêka Hesekê Hesekê Reqa kir ya Ebyed tê naskirin. Ew rê do gelek car hatibû qutkirin. Hêzên girêdayî Sûriya Demokratîk hewl didan da ji bo vê rê biparêzin ji ber ku dirêjbûna vê rêkê te şane ji heme derê derdiketin û êrişî rê dikirin. Halê hazir em kanin bêjin li wê derê bêdengiyek heye. Hewldan hebû ku ew malbatên ku li wê derê rê li wan hatibû birîn bimeşiyana û meşiyan bê erebe meşiyan ji vir de jî ereben ji Hesekê de çû ew malbatana veguhastin û anîn gihantin Hesekê. Ev halê hazir ya Hesekê Reqayê rê biriye metirsiyek heye ji bo wê jî. Hinek agahî ket nav destê me ku niha hewldaneke heye ji aliyê hemê aliyan ku kerwaneke were çêkirin hemê şehîd û birîndar û malbatê ku li wî alanî ketine dorpêçê ew ê rê ji wan re were vekirin û wan derbasî vê derê bike ji ber ku çete heta anha jî nahêlin ew malbatana derbas biwerin. Zêde zêde ji wan şehîd û birîndar in. Gelek malbat jî li wê derê li wê derê mane nikanin derbas bin werin. Gelek guftugo do derketin, gelek axaftin derketin ji bo bajarê Hesekê hemî jî ne rast bû. Do li ser sosyal medya, li ser Televîzyona girêdayî hikûmeta demkî behla bela dikirin, digot komkujî derheqê erebê hundirê Hesekê de hatiye çêkirin, behsa neşwa dikirin, behsa hinek deverê Hesekê yê di dikirin. Em va îdîatana gişî derwîn derdixin. Ev tişt tu carî do qet tiştek li Hesekê çê nebû, qet tu liv û tevgir li hundirê Hesekê çê nedibû lê wan dixwest di rêka sosyal medya de hinekî em bên li ser weterê taîfî yan jî atifî bilîzin, digotin komkujî li hundirê Hesekê tê çêkirin, dinya li hundirê Hesekê qewimiyê lê ew jî di bin xala şerê taybet yê ku tê kirin gelek gelek bi me re jî axivîn ji bo vê mijarê lê hundirê Hesekê aramiyek hebû tiştek Neqewimîbû û ji xwe qedexekirina derketin çûn û hatinê jî asayîşê do îlan kiribû li Hesekê ji heftê êvarê heta heftê sibeha tu tişt li Hesekê neqewimîbû lê îdîaa hikûmeta demkî û em bêjin ragihandina girêdayî ser wê de do gelek ev axaftin bela kir. Em ê behsa Şedadê bikin jî rastî do Şedadê jî. Li hundirê wê de şane rabûbûn. Hundirê bajêr ketibû nav destê wan lê xestek li hundirê Şedadê heye, li milê Şedadê heye, hinek xalên eskerî li wê derê heye. Heta anha li wê derê jî pevçûn tê çêkirin. Ew xalana dorpêçê de ye. Heta anha rê jî nehatî vekirin ji bo wê qeweta ku di wê derê de derkevin. Em behsa Holê bikin, kampa holê bikin. Ew jî di wê derê de me xeteriyekê de ye. Jiyana 23,000 penaber Iraqî Sûrî di wê derê de ye. Li aliyekî din jî malbatên DAIŞ'ê zêdetirî 6000 malbatên DAIŞ'ê 6000 kes ji malbatên DAIŞ'ê ji bo em hejmarê tekez bêjin 6000 kes ji malbatên DAIŞ'ê di hundirê kampa holê de ye. Metersiyek pir mezin li wê derê heye. Got şane li wê derê rabe êrîşî. Kampa Holê bikin û hewldan bide ji bo wan malbatên DAIŞ ji hundirê kampê derxîne. Seranserên Rojavayê Kurdistanê em behsa bajarên Cizîrê bikin. Tiştek heta anha tune ye. Hemû pêkhatiyên ku li vê derê bi hev re ne jiyana xwe dikin. Ji bilî ku ciyê em behs dikin Dêre Zorê, Reqa, Tebqa a li wê derê heta anha jî em bêjin hikûmeta demkî derbas nebûyî lê şaneyê DAIŞ'ê DAIŞ'ê xwe tevlî şaneyê hikûmeta demkî kirin û ev tevleviya hanê hemî derxistin û dizî û talanî jî bi rastî jî li wê derê hate qewimandin. Heta anha jî halê hazir wê derê li wa derana ev in. Ji bo xestê gel jî me behsa ku birîndar heta anha tên jî do bengewazî ji xesta Hesekê hebû ya gel li xesta gel ya Qamişlo, xesta girêdayê Hîva Sor û xesta Dil û Çav ya bajarê Qamişlo bengewazî hebûn ji bo hemû kesê ku kanibin berê xwe bidin ev xestana ku xwînê bidin ji ber ku hejmara birîndar û kesên ku ji wê derê tên gelekî zêde ye. Bi rastî jî serma jî do baran dihat gelekî zehmet bû. Yanî ew penaberê ku dihatin em kanibên zêde 3000 Malbat do ji ji wî milî hatin derbasî alanên Cizîrê bûn. Qa Hesekê Hesekê, Qamişlo, Dêrik hinek malbat derbas bûn çûn Dêrikê. Ew jî rewşa wan gelekî xerab e bi rastî Bêrîtan. Ji bo destekdayînê wan jî heta aniha ji însiyatîfên şexsî tê kirin ji bo va kesayetên ku tê derbasî vê derê dibin. Rêveberiya Xweser û ji xwe em bêjin desteya Karûbar û kedkara jî li dewara panorama bûn. Em jî li wê derê bûn. Bi rastî rewşeke gelkî xerab dihatin û derbas dibûn. Bengewazî jî em ana jî bengewazî dikin. Hemû miletê ku kanibin berê xwe bidin dibistanên ku ev penaberên ku gihan wê derê, xelkên ku ji wê derê revîne hatine vê derê, kanibin çi pêwîst bê ji wan re pêşkêş bikin. Yanî em kanibin halê hazir ev rewşa ku li vê derê diqewime xêrî ji dervê vê ya jî anha bêdengiyek heye. Yanî piştî ew hevpeymana do hate çêkirin li aliyekî dijî axaftinên General Mezlûm Ebdê heta anha li Rojavayê Kurdistanê bêdengiyek heye. Hemû Xelk hazir in bende çi perspektîfê ku derkevin, telîmatê derkevin. Ji aliyekî dijî Rêveberiya Xweser do îlana seferberiyê îlan kir. Ew jî xelk hemê derketin kolana hemê bi meşa jî derketin. Hemê xwe kirin nava amadepaşiyê başiyê ji bo tiştekî bi lez were qewimandin hemê hazir bi. Belê Bêrîtan. Spas dikin Silêman te hewl da hinekî mijarê zelal bike û li gel her kesî jî parve bike ji ber ku rastî jî tişta ku duh dihate parvekirin û dihate gotin gelekî bi êş bû yanî tişta ku li ser wê riyê qewimê bû dihişte ku her yek û tiştekî bêje. Te gelekî spas dikin te hewl da van agahiyan ji nexweşxaneyê di warê rewşa him birîndaran de û kesên ku berê xwe dabûn vê deverê him li gel me jî û him li gel bîneran parve kir.